ڕێکەفتن مەها حەفت هاتە ئەمزاکردن bi wê yekê ku sezayên Amerîka û Ewropa li ser Îranê rabin. Beramberî wê divê Îran bingehên xwe yên navokî kêm bikin ta ku ew nikaribin çekên navokî pêşxînin. اگر پرسات او گو ایران پلان دکه بو آمادکاریا چالکین خو د دو یا سه هفتیان ده بداوی بکه او تشتکه گمانا من تید نابره. Dibe ku ta destpêka sala 2016 seza bêne rakirin. Serok Obama didezanîn ku ev rêkeftin yek ji 10 sedemane ku ew bi kêfxweşî bi xêrhatina serê salê dike. We succeeded in forging a strong deal to stop Iran بو گهشنال هفهاتنه کاپر باش ام بسرکتین حتی کومه ایران راوستاندی دا کو نبه خودی چکی اتومی. that enrich uranium. مهرداد خنساری اندامک نافداری اپوزیسیونا ایران دبیجه کو ev rêkeftin nerîna cîhanê li ser Îranê guhartiye. It has ended Iran's isolation. ایزولکرنا ایران خلاص بویه. ایران جخوار بازار که نو دیتیه بو انتگربونا جواکا نونتوی. ev yekgirtiya di navbera her dua da dihêle balansa di navbera Îran û Erebistana Saûdiyê ji cihê xwe here. Xensarî dibêje ku welatên Rojava niha mijûlin bi şerê dijî radîkalên Sunnî wekû Daeş loma ew nabîrin ku Îran kefeyek e. I think that recognition has come. بنێرîna min piştî qebûlkirina peymana nuklerê wexta mû di fetke aborî û bûyerên aboriya Îranê mûv dikare roja Îranê niho bibîne. Çavkaniyên wê yê cîhanê ew û mirov dikare bê ji bazara wê ya biyaniye. Jêderên herî bi nirx petrol e. Îranê danasîn ku meha 12 wan bazirganî digel kompaniyên biyanî kiriye bi 25 bilyon dolaran. Birakirina van sezeyan wê petrol û parê Îranê zêde bin. Ravindowski, Dengê Amerîka.